Hatin vê derê piştgiriyên gelê Kobanê û şervanên QSD, YPG, YPJ li ser bendava Tişrînê bikin. Li ser navê gelê Kobanê, Kantona Firatê em hemî şehîdên ku li ser bendava Tişrînê ku di va sê rojan de gihîştin, hevalên ku şehîd ketî ên sivîl bi berxwedanî li vê derê bi qehremanî bi ber xwe didan ne vî gelî de hemî hevalên sivîl bûn, malbatên welatparêz bûn, dê û bav bûn, xwedî zarok bûn. Bi vî gelî re hatibûn piştgiriya QSD bikin, piştgiriya YPG bikin. Lê ber çavê her dewletê bû, her kes bê deng ma. Lê piştî ku li vê derê dihatin jiyankirin ku bendav qedexe ye lêdan were lê çêkirin, dewletên navnetewî ew yek didîtin. Rojane me vê derê şehîd didan. Rojane me gel birîndar radikirin. Vê derê di sê rojan de şeş hemwelatiyên Kobanê ku gihîştîn şehadetê, em sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin. Çend heval, çendîn gelên sivîl ku şehîd bûnî bi giranî û ên hevalên sivik jî nav da. Lê em vê derê tiştê dixwazin mesaja biginînin ku em pişta gelê xwe ne. Em parastina av û axa xwe dikin li vê derê, em parastina kehrebeyê dikin. Vê derê ku xûna me bi xûna şervana re yek bê em bendava Tişrînê bernadin. Mesaja me diyar e, peyama me diyar e. Her kes me nas dike ku em Kobanî bi ser hişkiya xwe têne naskirin. Em xwedî hezaran şehîd in. Yê ku me nas nake bire here dîroka me bixwîne. Li vê derê em wek gelê Kobanê ji bo ku xelkê Cizîrê, Mesafetekî û qasa dirêj hatin heta vê derê ku hîro bi me re bisekinin. Em jî wek gelê Kobanê biryar didin ku em hîro li vê derê bi wan re vê berxwedaniyê jiyan bikin ku em wek gelê Kobanê bi hevdin re rihekî Koban, Cizîr, Bendava Tişrînê vê şevê bi coş, bi dilgermî heta sibê bi şahî hev re derbas bikin. Yê kes nikaribe îrada vî gelî bişkêne, yê kes nikaribe me tune bike, yê kes nikaribe ku projeya me heyî bi pêk bike. Ji bo wê jî em vê derê soz didine malbatên xwe şehîdan yek bi yek. Em xwîna hevalên xwe erdê nehêlin ku hevalên vê derê parastina vê axê kirin û xwîna xwe li ser vê axê dan. Heger em hemî li vê derê şehîd bikevin jî em dev ji vê dozê bernadin, em dev ji vê axê bernadin. Her hebin hevalên Cezîrê, her hebin hevalên Kobanê. Bijî berxwedaniya we, bijî dilgermiya we, bijî destê.